Li Dêrezorê şer di navbera HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên hikûmeta Sûriyê de derket. Serbazekî Sûrî hate kuştin, şervanekî HSD jî jiyana xwe ji dest da. Derengê şeva derbasbûyî li ser xetên temasê di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de li gundê Hetla, gundekî li rojhilatê Dêrezorê ye ew şer derketiye. Li ser wî şerî navenda ragihandina HSDê dibêje, şerekî ferdî bûye yanî şexsî bûye, di navbera endamekî wan û serbazekî hikûmeta Sûriyê de şer derketiye û HSDê ji aliyê xwe ve dest bi lêkolînê kiriye. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje niha rewş vegeriyaye weke berê. Li gorî zanyariyên Zanyariyên ku ketine destên Rûdawê, serbazê hikûmeta Sûriyê ji firqeya pêncan a artêşê bûye, artêşa Sûriyê û Rûsya jî piştgiriya wê firqeyê dike. Li ser nexşeyê hûn ê bibînin şer li ku derê derketiye, çawa derketiye. Hemû demê hûn dizanin em dibêjin HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk li Rojhilatê Fûratê ye, yani Rojhilatê Fûratê kontrol dike. Hikûmeta Sûriyê jî li Rojavayê Fûratê, li wê deverê yani ji piştî Rojavayê Fûratê êdî wê derê kontrol dike. Lê gundek heye navê wê Hetla ye, gundekî Li Dêrezorê ye gundê Hetle û heft heşt gundên din hene girêdayî parêzgeha Dêrezorê ne. Ew gund li rojhilatê Fûratê ne lê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Hesab bikin ji xwe re girêdayî Dêrezorê ne lê ne di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Şer çawa derketiye, cî çawa çêbûye? Esedê dibêje Li ser wî şerî ew ê dest bi lêkolînê bikin lê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku destpêkê şervanê Hesedê, şervanekî Hesedê û serbazekî firqeya pêncan ya girêdayî artêşa Sûrî wana şerê hev kirine. Yanî destpêkê şervanê Hesedê ew çekdarê yan jî ew serbazê hêzên hikûmeta Sûriyê kuştiye. Piştre jî serbazên Sûriyê êriş kirine û şervanekî hêzên Sûriya Demokratîk ku nû çûye eskeriyê li wir lê xistine, kuştine wî jî jiyana xwe ji dest daye. Piştî wê yekê êdî şer di navbera her du aliyan de derket. Yanî piştî ku her du kes jiyana xwe ji dest didin, êdî hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên artêşa Sûrî li hemberî hev radiwestin û şerê hev dikin. Ne Rêveberiya Xweser, ne HSD dibêje, ne jî hikûmeta Sûriyê dibêje ku birîndarên wan hene. Lê tevî ku HSD û hikûmetê behs nekiriye, agahî li ser hejmaran birîndaran nedane, lê Rewangeha Sûrî dibêje hem ji HSD hem jî ji artêşa Sûrî birîndar hene. Çend birîndar in em heta niha nizanin ji ber ku jêdereke fermî behsa wan birîndaran nake. Heta niha her du alî jî nabêjin çi çêbûye yanî hejmara birîndaran çawa ye, rewş çiqas e, rewşa birîndaran çi ye heta niha ne diyar e. Serbazên firqeya pêncan min ji we re got beşek in ji artêşa Sûrî hikûmet Hem hikûmeta Sûriyê hem jî hêzên Rûsî alîkariya wan dikin. Li gorî zanyariyên vê sibehê, balafirên şer yên hevpeymanan li ezmanê navçeyê firiyane, yanî li parêzgeha Dêrezorê firiyane. Li aliyê din hêzên Rûsî jî derketine dewriyê. Yanî niha rewş hinekî aram bûye, lê li wê derê her alozî heye ji ber ku Hinek deverên di bin kontrola Sûriyê de û di bin kontrola Hesedê de şer derdikeve. Serokwezîra Georgina Meloni, Serokwezîra Îtalya pêşwaziya Serok Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê kir. Belê hazir e hûn dibînin Serokwezîra Îtalya Meloni Bi protokoleke fermî wê pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî bike li bendê ye. Ev jî hêzên yan jî protokola Serokwezîra Îtalya ye. Si comunica 19. Hazir im, hazir im. Hazir im, hazir im. Amade me. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê li Vatîkanê li gel Papa Fransîs civiya. Papa Fransîs jî bi germî pêşwaziyê Serok Nêçîrvan Barzanî kir. Nêçîrvan Barzanî ji Papayê Vatîkanê re behsa rewşa Kurdistanê, Iraqê û pêkvejiyana olî û netewî kir û tabloyeke hunermendekî Kurd jî ku wê pêkvejiyanê nîşan dide pêşkêşî Papa kir. Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Wezîrê Derve yê Îtalya, berpirsên bilind yên hikûmetê û parlemana Îtalî jî civiya. Belê, dibêjin niha Serok Nêçîrvan Barzanî gihîşte cihê protokolê. Li van dîmenan, dîmenê zindî em temaşe dikin. Peyamnêrê me, hevalê min Zinnar Şîno li wê derê ye. Nêçîrvan Barzanî dadikeve. Em guhdariya marşan dikin. Belê, zinar li wir e, li cihê protokolê. Belê Dilbixwîn, pêşwaziya fermî li Kuçka Serokatiya Encûmena Wezîrên Îtalya, Serokwezîra Genca evî welatî ku ji meha deha sala 2022 ve 2022 ve Serokwezîratiya evî welatî diketin û yekem welatê ku seredana wê jî kirî Kurdistan û Iraq bûyne pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê bi rêwresmekî serbazî hate kirin. Ev e seredana êkê ya fermî ya şandekê bilindê Herêma Kurdistanê ye ji bo Îtalya piştî destbikarbûna hikûmeta nû û Giorgia Meloni ku li vî welatî hem hikûmeteke nû, hem perlemanekê nû, hem jî encûmenekê pîran yê nû hebûye. Kombûna lûtke ya Serokê Herêma Kurdistanê di seredana wî de bû Îtalya ev kombûne dibe. Biryar e ta ku yek demjimêrê ev kombûne dirêj biketin. Şandên herdu aliyan ber bi cihê kombûnê ve diçin. Di nav encûmenê wezîran de û êdî gotûbêjên dûr û dirêjên van aliyan yên herdu aliyan yên Îtalya û Kurdistanê dest pê dikin. Dilbixwîn. Belê. Zinar, ev serdana Serok Nêçîrvan Barzanî ji bo Vatîkan û ji bo Roma ev li wir bi dawî tê îro her li Ewropa dimîne yan vedigere yan jî Ti programeke Serok Barzanî hene yan jî planeke wî din ya ji bo cihekî din heye? Li gorî ecenda fermî ser vexwendineke fermî Serokê Herêma Kurdistanê hatibû Vatîkan û Îtalya. Ev e dawî civîna wî ya fermî ye li vê derê li Îtalya li Roma dibîtin. Piştî wê civînên fermî bi dawî dihên. Hinek caran civînên di perawêza seredanên fermî de yan jî civînên fermî de hene. Lê em weke tîmê Rûdaw agedar in ku dawî civîna Serokê Herêma Kurdistanê de dibîtin û dibe ta ku sibe careka din vegerî teve Hewlêrê. Dîmenên ciwan em dibînin Zinar, Georgina Meloni û Serok Nêçîrvan Barzanî yanî diyalogeke germ di navbera wan de çêbû. Berî niha jî Serokwezîra Îtalya li Kurdistanê bû. Yanî pêşwaziyeke gelekî ciwan e ev dîmenên ku we ji me re pêşkêş kir. 12 bû ku Serokwezîra Îtalya Giorgia Meloni seredana Hewlêrê kirî. Berî ku temenê hikûmeta Giorgia Meloni bibîte şeş meh, Serokê Herêma Kurdistanê seredana Roma diketin. Pêşwaziyeke gelek dostane, asta peywendiyên di navbera Roma û Hewlêrê de di şêwazê pêşwazîkirinê de diyar dibîtin ku ev peywendiyên dûr û dirêj in, bi taybetî jî yên salên derbasbûyî, di deh salên derbasbûyî de hebûne di navbera Hewlêrê û Roma de li vê derê li ser erdê baş diyar dibîtin. Gotûbêjin germ dê di navbera her du aliyan de hebin. Rêzeke ya mijaran hene. Mijarên ku ji bo her du aliyan girîng in pirsa hêzên serbazî yên Îtalya ne yên ku li Hewlêrê ne, pirsa peywendiyên bazirganî ne, bi taybetî jî Îtalya pêwîstiya wê gelek bi wizeyê heye. Li gorî ew nefta Kurdistanê ya ku bi kompaniyan dihate firotin, beşek ji wê di reya kompaniya de digihişte vê derê li Îtalya bû. Îtalya dîsan yek ji wan welatên bikarberên mezin in yên enerjiyê ne, yên neftê ne û yên xazê ne. Her çend ku Herêma Kurdistanê û Iraq niha berhemênerên xazê jî nebin. Lê dîsa ev mijarên hene hemû hene ku di danûstandin bêhne kirin. Di biyavê zanistî yê akademî de Îtalya gelek çalak e li Herêma Kurdistanê. Zinar gelekî spas. We dît me hemûyan bi hev re dît pêşwaziya serokan bi protokoleke fermî li Serok Nêçîrvan Barzanî hate kirin. Zinar Şîno spas ji bo te û tîma li gel te ji Roma.